ده انجام armançkirina balafirên Amerîkî ji cihê komelgehên Îranî re li Sûriyê bi dehan çekdar ji milîsên Îranê hatin kuştin û zerarekan mezin gehişte bargeha milîsên Îranê. Di raportekî de tora CNN ya Amerîkî wêneyek ku bi destelaytan hatiye girtin çawaniya zerarên ku balafirên Amerîkî di hendiya bargeh û cihên Îraniyên ku li Sûriyê hatin armançkirin û eşkere kir ku 226 kîlogram bombe di rêya balafirên Amerîkî re li ser komelgehê li nêzîkî sînorê Iraqê hatine avêtin ku ew komelgeh milîsên Hizbullah û Seyyid Şuheda yên ser bi Îranê ve bikartînin. Li gorî heman wêne raportê komelgeh bi yek carî hatiye rûxandin û li gorî hin jêderan ji 17 ta 22 çekdaran jî hatine kuştin.